Ji xwe navê min Cîhan Gulo ye. Ez qîza Usvê Gulo min ji xwe. 69 hatim dinyayê di taxa Hlêliyê. Mewalîdê min 69. Wek her zarokekî di taxê de bes yani ê min jiyana min belkî ji gelek zaroka bêtir muxtelif bû. Yani ez gem emrekî wextê bibe emrê medresê heya wê çaxê ji xwe mero bîr nabe. Ez wek dibêje ez qîzik tenê bûm. Sê çar birêm bûn. Ez di ewilî di nava wana de ez tenê bûm. Bû wextê dema medresê heya wê çaxê jî wek dibêje jiyana min tebîî bû her zarokî re hinkî hereka min hebû. Bi wextê medresê ez û birê min rehmetiyê Şehîd Îsa hema em her du wek cêwî de ji ber em ecnebî bûn. Wê çaxê cam got law got me Îsa bişîn medresê bi rûxm ez biçûk bûm jî bes ji ber ku hingî kêfa min ji medresê re dihat min dixwest ez herim yanî jiyana dibistana ku ez herimê de hingî min hej ji medresê dikir. Ji xwe ez Ji xwişka mezin piştî di bira me, bi dû dij di birê min çêbûn, dû re kinê xwe hêm sê çêbûn. Yani ez xwe şeş bira bûm û sê em sê xwe hêm jî hebûn. Yani dibêje di nava ailê de ferq û cudayî tune bû. Hijê kirin, yekîtî ji xorta, ji ciwana, ji cahila, ji hem tiştî girêdana wa hebû. Zarok girêdana wa hevdûr hebûn, dayîk nefsişî. Yani ne malbatkî ji hevdû ketî bû. Em du malbat ke wilo mezin bûn yani hejêkirina me ji hev re yani bi rixm carna jê meşakilê her malbatê heye apanên bavê ma digan hem mişkilê wa çêbû bana jî ê me me na bîkurim li xorfa dime ji xwe bi hevdû dilîst. Yani ew malbata negotin mesela bira û bira ne li hevdû ne bira zarokê ne hevdû malbat ke wilo mezin bûn. Bi wextê dibistana ez bûm dehiya Şehîd Îsa bi rastî cam gozê Îsa bişînim medresê stenaşînim. Yani belkî mesatê min ji wê çaxê dest pê kir wextê ku hevalê min diçûn medresê hevalê min jî keçikê aileyê jî gelek çûn. Wextê diçûn medresê wextê dihatin. Êşik gelekî giran di wê zaroktiya xwe de ji bo meselê dibistanê min gelekî kişand. Ez yani bi wê na ez wê çaxê dûro ez hinkî şikenandinên çêbûn. Jê û pê dê mecbûr yanî jiyan wê bimeşe. Yani he emrê min bû 14 sal hîn jiyana min weka zarokê biçûk. Yani birxim ez wek dibê heya 14 saliya min jî hîn ew çavê wê qîza mezin û Wek dibê ez îhtîmamê malbatê wilo na min nekir. Tim jî lîsk û ji ber em li cihekî bûn çol bû yani hilêliyê wek gund bû. Tim yani di nava civakê de di nava zaroka de lîsk yani ê cîlê min jî hebûn. Ji ber wê çaxê bi rastî heya 14 salî ne wek ana bû. Mero yani heya 14 salî mero wek zarokê biçûçik bû. E piştî 14 saliya me yani ez nizanim ez ketim 15 nekim 15 de meselê zewacê ketê dê. Bavê me biryar da yani biryara zewaca sê heba me da. Em sê heb di malbatê sê qîzê apê hev û sê layê apê hev. Di nefsa rojê de yani bavê min û apê min eyar kirin. Gotin em ê herekê vêna bidin vê, vê bidin vê, vê bidin vê. Sê kuçik kirin yani. Her yek dan birê ê de wek berdêlî. Yani dawet çêkirin tiştê heya ez ji malê çûme xelata xwe ez li daweta xwe belki niha belkî gelek binerin jî bikenin. Yani ez ketim hundirê basê de ez li çepka xwe heya wê de kê ez nizanim ez bûkim. Yani wilo bûye emrê meron nezaniya min bi rastî. Yani bi kêmayî û bi wek dibêj bi bi êş û bi derd yani derbas bû ew zaroktiya me û em neqilîn em bûn wek dibê bûk û wek evê em çûn. Di 84a de el mala bavê xwe em sê rojiya me bû belkî. Bavê min dermale şerjê kir ban me kirin ku werin ser dermalê ban birê xwe wa kir em çûn wê dekê. Di wê çaxê de ji xwe me min rêxistin nas kir. Ez çûm heval rehmetiya Leyla, Şehîd Leyla bû navê wê ne û hevalekî zilam pê re bû li mala bavê min bûn. Ji ber ku destpêkê ji war digotin telebe. Li mala bavê min rûniştî bûn. Em çûn wê çaxê bavê min yesarî bû. Esmetê Seyda wa dihatin cem kirîvê me jî bûn. Û mesûl bû ji dihatin cem bavê me. Em hatin em rûniştin jina Ismetê Seyda jî hatibû cem me. Hevala qîz pirs kir ji rehmetiya xezûrê min jî û ji wê jî û ji me jî ê me wek bêjim zarok bûn yanî heta bîkonim zewicî bûn jî li bes ew bi çavê jinê hîn me li xwe nedinarî. Di wê çaxê de hevala Leyla pirsî ji apê me goya bo çi heye çi tune ye yanî wek rêxistinî pirs kir çi yani nava civakê çawa yî vir de wir de wê çaxê apê min jî fêm nekir zimanê bakur bû jî fêm nekir. Bavê min got got hevalê me yê talebe ne. Apê min got law wela min ji te fêm nekir, min dî berê xwe da. Min jî apê min ca min got got law got got va jina mesûlê me vayî. Jina Esmetê Seyda rûniştî bû, got jina mesûlê me yî tiştê siyasî dikare jê pirs bike. Wek em dayik em nizanin. Ji ber ku çiqasî min nava hesaba derê bavê min di rêveberiyê de mabû di nava hesabê de de. Bes bi rastî jî wek jin û ana te zarokê yek salî tu bipirse wê ji te bê pkk kî wê bê kî ye. Ez wê çaxê hema digot mala Berzanî nû jê pê rastî tu ne siyaset û ne fikr û ne raman tiştekî tune bû. Ji xeyrî hema ev ştegalî bû hew. Guva jina mesûlê me heval berê xwe dayê de me dî ji me kambaxtir derket yanî yek car nizan tiştekî. Wê jî got nizanim yani nizam bi çi pirsa dike ez nizam cewaba te bidim. Ez him di wê çaxê de wek dibêjim me rêxistin nas kir. Û wek dibê mejiyê me ma wilo. Ji xwe wê çaxê ji bavê min te dî heval te hatin cem. Li mala me dim yani grûp tim cem mala bavê min bûn. Eslan berî ez herim grûp gelek dihatin ê ku dadiketin dihatin mala bavê min. Lê bes em me guh yani me îşê xwe ji wan nedanî. Yani ew fikra me ji ber ku di xurfakê de bûn feqîra deyl wa girtî bûn. Giştik xort bûn hevalê Abdurrahman wa bûn giştik naxetê bîra min jî giştik ber çavên we xeyalê derbas dibin. Heta xaniyê Şehîd Mistefa Wextê çêkirin jî rehmetiyê jê digotin Abdurrahman Mator. Yani maşallah ji Xwedê ve maşallah ew kî şehîd ketiye ew jî. Hingê girsê dirêj bû. Alî wat kir rakir digot em nanê dixwin wek dibêjin em li ku bin divê em wî karê xwe bikin. Wê çaxê alî bavê ma blok lê dikirin. Yani bi rixum evê di xurfeyê jî de bûn bes blok jî lê dikirin û kar dikirin alî bavê ma dikirin. Piştî ku me ev hereket nas kir ez mala xezûrê xwe ji xwe mala xezûrê xwe me çaxên heval nehatin mala me. Bes ce tiştê heye ez dirim mala bavê xwe ez wana li wir dibînim. Hevala Rehmetiya Salîhe hat. Rehmetiya Salîhe şehîd Binefş Bêrîvan a me Êzidî. Hat ew bû Rehmetiya Edalet bû, ew jî bi wan re bû. Wê çaxê Xîza Ebdulê Bedro bû. Gelek yanî jin hebûn bes hinek jê ê me vir bûn. Û a gijê yanî wek bi hevala Qadro gul ser gişê sekinî ew hevala Salîhe bû. Ew hat hat me hevdû dî hevala Salîhe bû ji wir civînekê çêk. Civîn wê çaxê mala Weysîl Hilêliyê bû. Civîn çêkir taban ez ji ber ku şerqî û xerbî û ev çê han tune bûn. Erê mala min li Kurnîş bû. Lê xelas ku ban nekirina elme didan me em giştî dihatin nuqtakê li ku ba em diçûn. Em çûn Hilêliyê wê çaxê var ewil civîn Ehmed Salîhe û hevala Leyla ji me çêkirin. Jin em giştik dan hevdû li mala jêr digotin Weysî navî malê Xidir bû. Mala nihakan mala Şehîd Cemşîd e. Ana ew mal tê de yî. Di wê malê de ewil civîna me jinê tê çêbû. Civîn ji me çêkir. Wextê hevala Salîhe diştexilî bi rastî jî yani tiştekî gelkî ser me xerîb bû. Wek jin, wek îrada jinê, naskirina rêbertî. Tiştê ji me digot em di wê civînê de nizanin. Yani bi rixum erê bi emrê me yî biçûk bes me got ev çi ye? Yani jin û siyaset tiştekî li ser me gelkî xerîb bû bi rastî. Illa te bigotaya jina mesûl kî te dî êk jina mesûl be te digot siyasetmedar e. Hela hal ew hayê wê ev ji civatê û ji jinê gişî tune bû û hayê wê siyasetê tune bû lê me wek miletê Kurd me digot me digot jina siyasetmedaran ya jina rêveberiyan e belkî me bûyî çavî li wan dinarî me digot siyasetmedaran bes wextê me li ber çavê xwe dî heylo me dî wê dawiya civakê bi rastî. Piştî wê civînê ez hatim malê. Em hatin malê min ji apê xwe re got min got apo wela heval tê. Taban min nedigot heval. Ji ber me nizanim navê hevala çi ye. Min got ev yek tên cem mala bavê min telebe ne. Min ji war gotî werin mala me. Apê. Apê min got layên bera bên. Rehma Xwedê lê bi apê min gelekî wetanî bû. Yanî zû çû rehmetê tiştek nedî. Lê însankî girêdanî wî na meselê rêxistinî ê wî diam di. Yanî bi ser wextê ew pêşmerge bazdan rojava ji aliyê yanî apê min mala xwe ji war vekir du xurfî bûn xurfa ew xistibûnê û malbatê ew xistibûnê xurfa kew tê de bû. Yani apê min gelekî alîkarî dida yanî ji ê wî na bes meselê wî wetaniyet û welat bû. Wextê min got apê min got bira bên layê min. Ê ka yani te çilo wa bigirî wa bînî îca. Divê dîs heya ku carkê ez wa bînim li cihekî û ez bînim. Tedî ev giştik divê fetra me neh de yani hîn em belkî mehek me di mehê me çêbûye ev meselana ne giştik tê de ye. Mala bavê ciwana. Ciwana me ana rekhandinê tedî em xalê wa tên. Bavê na firavîna me çêkir. Firavîna me çêkir ez serketim devê derî got Hecî Zinar e, hevalê Emer e û hevala Salîheyê û giş devê derî ez sesfewre derbas bûn. Derbas bûn ê ya Rabbî ez ê ez dixwazim ban wakim ez çiqa ban wa dikim dengê min nerwa. Min qîzik ji ê xwehê wê bûn belkî niha ew bijî inzan min qîzik ji ê wana min got qurban her mir ban wanak. Li hilê yê bûn ya cadê bû elmuhim baza ji war got wela ji mir got xêr e min got mala we soz da min got bên mala we wan bendî we ne. Eh got tamam mala we li ku ye em ê bên min got de werin cem me. Elmuhim enwan da wana. Û taban ew berê li malekê jî digeriyan, nuqtakê digeriyan. Ma ji ber ku bi şerqî û xerbî giştik deh mal tune bûn. Deh dostê me girêdayî tune bûn. Wê çaxê hevala Salîhe we hatin cem me. Ser insanê jiyanekî wilo besît tu zanî yanî wê çaxê çawa bû. İnsan wiqa besît bû. Yanî wextê roja ku me got vayê heval bên apê min got layê min goştê xwe nerm bikin. Te dî wê çaxê goştê dermala bû. Hazir bikin. Tiştê xwe hazir bikin sibê wê bên cem me. Yani min bê yani insan çiqa girêdanê wa meselê Kurdistanê re hebû û ne ji bo meselên rêxistinî ewilî berî wê jî wilo bûn girêdanê wa hebûn lê lesef kesî tiştek ji war nekir. Me wekî bi êvarî me goyî sibe bên me haziriyê xwe û firavînê û her tiştî kir me goştê xwe nava me hazir kir. Sibehê wela hatin. Hatin û ji wê çaxê de deriyê me vebû. Deriyê me vebû ev bû çi qeyse ji 84a de û heya vê deqê me derî vekir û derî di wecihê însankî nehat girtin. Ê rêxistinê. Ne tengayê ne di firehiyê de ne di girtinê de ne di hepsê de ne ebed mala min bizzat yani dewlet dihat bîkun heval nehije me çû. Birixm wilo jî ew qa heval şahidê bûyerê cîranê me biçûçik û deriyê me êwar hevdû dinarî. Rojekê insanek ne di mala me di teedelê hat. Nizanim. Carê heval dihatin meselen digo wextê 12 adarê wa dihatin cem me. Min digo heval wela û nayên girtin netirsin. Mala me ser şarê bû. Min digo wextê hûn li ber şibakê rûniştînî li wê dekê, şibake ser şarê ne û em jî giştik rûniştîn û şarê milet dirû tê me dibîne yanî. Em tebîî rûniştîn û deriyê hewşê vekirî Ne wek malekê ku tu deriya bike teht û tehersa deyn devê derî, ew mal û ew mal nabin wek hevdu. Piçkî burdu çû ez ketim nav karê cebha de. Tedî hevala îca kirin cebhewî û karê rêxistinî û wê çaxê digeriyan li alîkariyê bi hevala re. Yani tê bîra min pênc wereqe, sê wereqe, deh wereqe. Yani ê go 25 wereqe bidaya yani wek ana 25 milyon dida. Yani texa kurnîş Belkî 3000 mal dema aliyê me de hebû. Em bi derî bi derî heyar ya ew me berê goriya karî ara şehîdrê nas berê me goriya karî zayî jê û wir de. Me derîk jî berned da. Camêrin hebûn yanî bi rastî jî bi rixm ne rêxistin nas dikirin ji bo kurdiyetê yanî û ehle û sehle û tiştê dihat ser wana texsîr nedikirin. Hinek hebû jî bi rastî derî ji me re venedikirin. Wê çaxê hevala gomê em ê komekê çêkin. Heval Salîhe gomê komekê çêkin hezarokê me giştêk koma xelat de bûn. Elmuhim zîwer xwe ew ê miderbê ê reqsê bû. Wê çaxê ji koma xelat derketin tedî ewana digon şiqaq welê xist wel komê xist. Got me koma xwe li halê xwe çêkir. Wê çaxê di mala me de prova kirin û qabok jî hebû li xerbî, carê li wir dikirin, carê li cem me dikirin. Heya nîvê şevê prova dikirin. Belkî çend roj mabû ji Newrozê re, ne rojê gelek. Yanî ê min ez dibêjim belkî 4-5 roj, 10 roj incix mabûn, min ne mehek jî. Yanî ne mehek jî mabû ji Newrozê re ev mesele çêbûn. Wê çaxê me di mala me de haziriyê Newrozê kir û Dest koma xwe kirin. Belkî heya azana me lê li ser mesrehê mesreha xwe gişt texta çêkirin wê çaxê textê necariyê ê me bûn. Û ew jî ê gotê di debkê de ne. Ê got necarê wê bûn ew di debkê jî de bûn. Heya berê sibê belkî li ser mesrehê û di wê çaxê de me Newrozek çêkir. Belkî ana tu çêke Newrozek wilo bi hêbet çênebe. Ji ber rihê gir Ji dewarê ana dibêjin cindî li mechûl cem me ba gaziya lazgîn e. Ji wî dewarî milet meşiyayê bi hezara meşiyane heya dewarê ne a qubê cê qubê wê çaxê quba Newrozê li wir hebû. Heya wê dekê meşiyane û Newroza xwe kirine. Û bi wilo meşiya yani dewletê dihat mesreh xira dikir. Wek dayika, wek yanî me xwe dida. Yanî jiyanek wilo bi bi çi bi rihekî germ û bi parastina hevala û parastina Newrozê û parastina endama û yanî welatparêzîkî ji rih û can bû. Wê salê ji xwe me Newroz çêkir, piştî wê na îca bikirin koma ez bi salkê me kir ku navê kirin koma çiya. Piştî wê kirin koma Ararat. Dîs zarokê me tê de bûn. Heya fetrakê dawî jî wê taliyê êk zewicî êk û çûn û hatin. Rastî ana wek dibêje behna me di nava biroxim yanî şehîdê me jî di rêveberiya ve koma cihê xwe girtin. Heya rehmetiye Îsa û Elî, Gulan, jiyana me, Dicle. Heya dawî Dicle ji xwe tê dima. Evana giştik rehmetiye Mihyedîn, Şehîd Mihyedîn. Ev giştik di koma cihê xwe girtin. Piştî xalê xwe wana wa jî tê girtin. Em wek dibêje di vê hemlê de û bi kar û bi xebatê û bi bi hemî re yanî dibêje bi rihekî germ him bi hevala ro him bi merhelê Pambo û nîska û ev dest pê kirin me dest pê kir em war me şiyan bi roj bi gav bi gav nav nîsk û pamboa û yani em neçwana bi ruxm zarokê me biçûçik bes me bi xwe giş dibirin di pêçekê de bana ne me tenê yani camêr pir bûn ha ailê me şehîdan ê şorişgera bûn wê çaxê ailê şehîda wê çaxê te dît tune bûn kêm bûn bes me digot ailê şorişgeran Em di vê merhelê giştikî de em derbas bûn. Welatparêzî di nava milet de çêbû bi rastî ji devê zarokê xwe dikirin. Em nabên wek bê em nava zarokê xwe derdixistin dixistin devê digo bereqe. Yani bera zarokê me nexwin bes bera heval cî bibin. Em giyan wê merhelê. Jixwe di notî de wê çaxê milet çûn cem serokatê çûn akademiya şehîd tedî Masum Qurqumaz. Çûn notê de min nikarîbû ez herim. Not û yekê Yani min got ila ez herim, ez hem serokatî bibînim û ez hem akademiyê. Yani tiştekî neh ser me bû. Wê çaxê madî jî tu zanî wed'ê milet ne qesî wed'ê me tune bû. Bizinkî me hebû di karkê me çêbûn apê min gulaw yek ji min re yek ji te re. Karka min mezin bû min got apo xwedê tê karka xwe firoşim ez ê pê herim akademiyê. Wê çaxê me ew karik firot ji bo ez heqê riya xwe derxînim. Em çûn Akademiya Mahsûm Korkmaz, em çûn em bi ji xwe tehrîb çûn. Yani ewaya ewil car di emrê me de û wek dibê tu wer te eskerê Kurda bibîne. Berê te dî got pêşmerge û niza çawa bes ewana na. Tiştekî cuda. Em wextê veke çûn diketin wî çiyayê de Dicla min biçûçik bû, emrê heft mehê ser destê min bû. Wextê em ketin çiyayê gem herin derdirasê akademiyê bibin. Nayê wesifdan. Hevalê qîz û hevalê xort û li çekê eskerî li wê çekê çekê wa û kêf tiwê bûn, kesk bûn. Û hevalê qîz li hatin pêşiya me û raştin êg zarok bû bûn dayîk hatin êg û mezin bû destê wa girtin, Dicle ji destê min girtin û birin û wilo. Yanî bi rastî jî ewil car em ji me jina Kurd dît ku çekê esker lê û tiştekî nehbû li ser me. Li wê çaxê şeş rojan li wir man li akademiyê man. Şeş roja şeş carî taban ne şeş carî şeş êvara serokatî her êvar derket tedî millet vegeriya ê me venegeriyan zû. Em man. Piştî wê na Serokatî her êvar derdiket wek muhaderakê dida. Yani wextê serokatê û muhadera jî dida ji me re. Yani em giştik li wê dekî her şexsekî her şexsekî di wê îctîmaî de tedî çawa bû qae bû û miderec bûn giştik. Millet di midereca de bû serokatî li alîkî bû diştexilî. Yani her yekî digot serokatî ji bo min diştexile. Wê çaxê jî bi rastî tesîr gelek bû. Wextê me serokatî jî dît tiştê li ber serokatî sekinî. Wextê dilê min êşiya vaye. Ez cemidî mam. Yani nêza hêbetek li ser bû, bi rastî jî ji hêbeta wî, ji nerîna wî, ji hêrsa wî. Wê çaxê ji girêdanek me belkî hîn deha xurttir bû. Em rêxistinê hatin girêdan. Ji xwe em bêjin merhele dû dirêj e. Wek me got ji 84 a dê û vam giyan vê şoreşa Rojava dê û 2011 û ev şoreşa di nava wê na rigirtin çêbû, êş çêbûn, şehadet çêbû. Yani birê min di do şehîd ketin, zarwê birê min şehîd ketin, aîla min gelek zarwê apê min şehîd ketin. Di nava şoreşa PKK de yani şehîd hebûn û ketin merhela me 2011 jî de. Yani wek malbat wek em belkî me êşê me hevdu bernedan. Bes bi ruxm wilo jî em ser nigê xwe bûn. Ne wek şexsê me, wek malbata min giştî jî hin hevgirtina me, hin yekîtiya malbatê, hin hijêkirina wê ne û hin jî yekîtiya xort û qîzê me bi hevdû re û tim jî sozê xwe bi dû hevdû didan. Wek dibê merhele giya me. Bi ruxm em wî emrê biçûçik de di nava şoreşê de hîn dinya me fêm nedikir me nedigoyê dinyayê rokê ji roja wê zarokê me mezin bibin û wê zarokê me têkevin nava şoreşê de û zarokê me yê şehîd kin. Ev tiştê her ne di xeyalê me de me tim digoyê Kurdistan çêbibe bêgo yanî tim Ana jî dibêjin tiştê bav û kala ji me re nekir em ê bikin ji bo zarokê zarokê xwe ji bo zarokê xwe. Me nizanîbû em jî giyan vê merhela ku zarokê me jî li me giyan. Zarokê me nava komê de nava malê jî de ji ber wek wê bi ruxm ewqa heval û ewqa mesela mala me mala nuqta qoriya bû jî û ez jî yek ji wa qoriya bûm karê qoriyatiyê girtim cihê xwe girtibû çûm Cem serokatî û dihatim em çûn Şamê û vedigeriyan Helebê. Em biçana ku kar qoryatî û me dikir carê. Bavê ya nefsişî. Bes bi ruxm wilo jî zarokê mî mezin her çara na wek di nava koma û karê xwe dikirin û meselê kar dikirin meş û mêting û tiştê wilo de bes di meseleyê ku tevlî şoreşê bibin ya tevlî partiyê bibin na. 2011 Gulan hevalê Restem hevalê Xebat şehîd ketin. Meşa dirêj çêbû Gulancê xwe di nava meşê digirt. Wek ciwanekê wê jî ciwanê me aîlê re cê xwe di meşa dirêj digirt. Ji meşa dirêj hat got mama welle ez ê derkevim. Ê biçûka malê bû sefa heşta bû. Min got mê welle tu biçûk e û ez xwe di şehîda me û ez çeqê hevseroka saziya malbatê şehîda bûm. Min got tê here tu biçûk e biryara te îro te da sibê tê de jê ber de welle ez nahêlim te here. Êşteqeliyan min vegerand got mama wele got nehê li her ez herim ez jî wek xelkê bi dizî têkevim nav de ez ê herim. Qîzê xelkê giş dizî dir ez jî herim. Wextê wilo got min got na bise. Min got bû mewdûekê de. Got madem kî biryara te ye û tu wilo ji dil û can min got te zarok tesîr li te bûye. Min got xem nake. Ke xwe hazir bike ez ê te bişînim. Wê çaxê me jê hefle çêkir. Hevala hatin taswîr kirin, şêranî me li mala xalê wê ne apanê min wana bavê mana got werîn vê dekê me li hilêliyê hefla wê çêkir. Tedî xelk heziriyê wek dibê bûk û zavetiyê dikin ê me ji me wê çaxê heziriyê wê kir. û me hefla wê çêkir keçik ê ku digiriyan ê direqisîn ê kêfşê dikirin yanî wek şahî û û hema heme ket nav hevdû bi rastî bû sibe xatirê xwe xwest çû. Wê çaxê çûn ew û rehmetiya Îsa û Şehîd Nûredîn Lawkê birê mî di. Ev her sîka biryarê xwe dan bi dû hevdû di. Hefle ji Nûredîn re çêkirin. Îsa taban çû gozê êm zê vegerim çû perwerdê. Nûredîn û Gulan venegeriyan. Îsa vegeriya û ced nava YPG'ê cê xwe girt. Wê çaxê navê wê nayê tişkî dibû nizam nema tê bîra min navê tedî ne YPG'ê bû YXK'ê bûne. Cê xwe di nava wêna digirtin hîn mala min ê medenî bûn, delîlê min bûn ew bûn. Xortê eylê giştik û taban hevalê wa pir bûn maşallah wê çaxê xortê Kurda giş li vir bûn. Ana sêr bê wana êk şehîd ketin ê mayî jî nîvê wana te dî wekî got ji ji rojava diçûn. Wê çaxê gulan ket nav de û sal û nîv kêma. Sal û nîv kê li çiya ma, piştî ji çiya vegeriya. Dîsa kinê. Hinkî bi ciwanar kar kir, hat malê goz nikarim. Çiqam jêr gom got madem kê rêxistin yani tişta re minasib dîtî li vê dekê got na ez ê herim karê eskerî dîsa kirin. Rabû çaxê çû tabûra Şehîd Mazlûm. Çû tabûrê xwedê me fetrakî kin lê ma fetrakê nexuya bûm rabû ban zindan kirin got zindan Gulan nexuyayî dîsa kinê ku ola me dikê çû perwerda girtî qerarê xwe nih kir û çû gozin perwerda girtî ya şeş meha li ku bû ez nizanim. û piştî vegeriya û dîsa me nema dît dest bi طبعا em ne ser jiyana wê jiyana wê qulipî jiyana şehîda ser meseleyek yanî wek dibêje em ca ca me ca şehîda bû me digot yanî êm em wek dibê ser keda şehîdê xwe birê xwe wa lê me dî em jî bûn wek ca xwe Ji xwe di nav de ma û heya şehîd ket emir dawe û dorê birê wê şehîd ket. û wek bêje em jî ji wê zaroktiya xwe û canbûn ca şehîda wek bê ana mezin bûn û yani me jî raşt êş û derdê kezebê jî berê ê bira bû ê biraziya bû ê pismama bû ê me dî ca bû ê me jî. Em jî tevlî bûn û em bûn dayike şehîda bes em ne poşman in. Yani ji ber ku ji 84a û heya ana me soz da roja min serokatî dî û li ber sekinî min nikarî bi lafz jêr bigota ji ezameta wî û ji wê hêbetê tiştê li ber serok sekinî ez sedimî serokatî destê xwe ji min got bêj tu çi dixwazî dibêje. Tiştê devê min negeriya ji yani dibêje hêbeta pêxembera bû tibê hêbeta çi bû? Ez zanim. Yani hêbeta vî serokî ne wek tişkî bû ji min re ez bi rastî gelkî ez pê esirî. Min tiştek nekom got serokên bes xwe suretkî bi teref kirim. Ê ji ber wê girêdanê û me dewam kir. Bêgem paş di gavkê bavêjin û rokê em poşman bibin li Tiştê ku ji bo rêxistinê em bikin, em poşman nebûn lê bi zaroktî û bi meznaya xwe û vam giyan vî emrî jî wek bi heyan ha jî me soz jî dayî heya ku nigê me bimeşin em ê ji xwe xetê bişopînin û em xeta rêbertî û şehîda em bernadin. Yani elhamdülillah ez dayika di şehîda me û ez xwa di şehîda me û ez metka heft şehîda me û spistimama şeş heft şehîdan. Yani piştî wê ji xwe veger dû çê veger tineyê, poşmanî ebed tineyê. Û silav ji bo serê we şeş mer sax be.